Yekî Parastinê Gel a Tunceli dî em ava dikin ji bo gelê Kurdistanê, ji bo gelê bindest em rizgar bikin. Hemî malbatê şehîdan pêrûz dikin. Me sozek da miletê xwe, me da şehîdê xwe, em ti carî dilê şehîdê xwe li erdê nehêlin, çekê şehîdê xwe li erdê nehêlin. Ji bo rizgariyê gelê Kurdistanê em her deverê de amade ne.